Di bin tîrêjên herî giran yên rojê de ne. Li cihê ku pêlên germahiyê 45an derbas dike, çîroka berxwedan û êşekî bê dawî têne jiyankirin. Ev der Kampa Newroz a koçberên Serêkaniyî ye. Li vê kampê derdora 900 malbatên Serêkaniyî hene. Bi hatina demsala havînê re û bilindbûna pêlên germahiyê rewşa 4721 kesan xirab e. Vaya heft salê me qediya li vê delva mixeyemata. Êlê ka em ê çi bêjin em hes bê biştexilin em em nikarin wedeyê xwe yanî em bînin ser ziman. Ji ber em gelkî zor û zehmetiyê em dibînin. Em nabî îro havîn yanî ro germ em zehmet zivistanê eynê tişt e û havînê eynê tişt e. Lê em karin bêjin havîn hîn zivistanê xirabtir havînê qet de barî nabê. Saeta kerebe tune be yanî yek ji yekî re bê ka kona de yanî ka wê çi hal bê. Yanî bi rastiyekê em gelkî zor û zehmetiyê dibînin. Heft sal in di vî halî de ne. Li ber sermê û germê ber xwe didin. Av û kehrebe zêde peyda nabe. Rêxistin û saziyên mafê mirovan mîna Save the Children xwe ji kampê vekişandine. Serêkaniyê em dixwazin em vegerin. Walla em di mixeyem de ne te halê. Em mirin ji germa û şewata. Ema wê ji tawa bi xaniyê me yê, wetanê me yê. Em em ê herin wetanê xwe, erdê xwe yaqî. Wallahî em mirin, billah em mirin. Ne nan, ne av, ne xwarin, ne tiştek tune. Em mirin, em dixwazin herin wetanê xwe, mala xwe yaqî. Piştî peymana 29 Çileyê di navbera Qesedê û hikûmeta demkî a Şamê de çavên koçberên Serêkaniyê li vegerekî bi ewle ne. Dibêjin yek ji bendên herî serekeyî vê peymanê vegera hemû koçberên Efrîn û Serêkaniyê ye. Bi gotina wan heta kengî wê cîhan li hember vê bobelata di bin çadiran de bêdeng bimîne. Havîn germ e, lê bêdengiya saziyên mafê mirovan hîn sartir e.